Yanî Subhanallahê DAIŞ yanî demek wexta ku exlaq hat parvekirin ummeta Muhammed ser ne hazir bûn. Bismillahirrahmanirrahim. Ew tifkirina wî ya erdê belê ev guneh e. Îslam vî tiştî qebûl nake. Lê belê eva ku te lê zêde kirî ku tu dibê exlaq hate parvekirin ummeta Muhammed li ku bû aleyhî selatu weselam. Ha ew îdî hê meztir e. Bi vê nakê tu heqaretê li Muhammed aleyhî selatu weselam û ummeta wî dikê. Yanî kesê ku ji ummeta Muhammed bê ha hal û bêexlaq e. Tu tênê ser wê manayê. Qey tu ne ji ummeta Muhammedî aleyhî selatu weselam. Tu xwe misliman hesêb nakê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê îman 70 û tiştek şubê wê hene. Ya herî bilind û berjêr gotina La îlahe îllallah ji Allah pê be tu îlah em qebûl nekin. Heqê îbadetkirinê û qanûnçêkirinê ji Allah tenê re ye. Wa ednaha îmatatul eza an terîqî û ya herî kêmê wê jî ew e tiştê ku zerarê bide însan tu ser rê bidê alîkî. Strîkek bê, bizmarek bê, camek bê, tiştekî ku dilê însana jê bixelê ha weke wê tifê. Ev jî şubekî ji îmanê ye. Heger ew şexs wê kêlîkê ev hedîsa Pêxember aleyhissalatu vesselam li bîra wî bana, tiv nedikire wê erdê. Tiv nedikir. Û te dibêjê mislimanekî baş bû, xuya ye ku mislimanekî baş bû û got tiv kir erdê. Got mislimanekî baş bane tiv nedikir. Xeta xetaya wî ya. Tu çima tu dikê mal ji Îslamê re? Tu çima heqaretê tu li Îslamê dikê? Go yek bi ya textor nekê û nexweş bikevê û bimirê. Ma sûnc sûncê wî yan sûnc sûncê textor e? Textor receteke qenc, îlacin û derman ne baş jê re nivîsandiye. Gotê tê va îlaca wiha bixwê û nexwê, bi ya wî nekê û ew nexweş Bimrê. Ma sûncê textor e. Îslamê, pêxemberê Îslamê Muhammed aleyhî selatu weselam ji ummeta xwe re gotiye yek ji wan sedeqa ev e, tişta ku zerarê bidê însana ji rê tu bidê alîkî. Tu nabêjê rê. Pêxember aleyhî selatu weselam dibê şexsek çû cennetê bi sebeb ku çiqilekî darê stirî di rêya însana de bû da alîkî bi sebeb wê Allah Teala da xatirê wê qenciyê wî kire cennetê de. Pêxember aleyhissalatu vesselam vê tewsiyê dike. Î yek biya vê tewsiya Muhammed neke aleyhissalatu vesselam sûc sûcê kê ya? Çima tu dibê ummeta Muhammed tu heqaretê haşa tu li ummetê bi gişî dikê. Însanek xetakekê bike çima hûn dikine malê Îslamê? Qey tu ne ji Îslamê yî? Tu çima heqaretê her tim tu li Îslamê dikê di hemû vîdeoyê xwe de? Ji Xuda bitirsa. Ya te kufr e.